Cîhana me em wexta ku sebî bûn, bavê me kar îş dikirin haya me ji tişkê tune bûn. Em ji xwe heta bi govê, bi topê, bi bêrê, bi tiştan dileyîstin. Sebiyê gund yanî em heft nêdey hev hevalê min hebûn. Em ji xwe dileyîstin bi topê, bi birê, bi kev, bi kêlika, bi tiştê ew em dileyîstin. Cîhana me wê çaxê bi sebîtî wisa çû. Em temam bûn, me îca ber heywana, em heywana ra ra ew dibûn. İl ilgilemiş dibûn. Em yek hebê Tirkî jî bavine navê. Çimkî Tirkî û Kurdiya me ketiye nava. Em ilgilemiş dibûn bi heywana ra, em diçûn ber dewa ra, ber heywana, ber gaya. Ewa vî hawayê me derbas. Navê min Qedrî ye, ez Tiltepanî me. Ez lay Hecî Remezan im. Ez di Tiltepanê de mezin bûme. Sebî bûn em ji xwe diçûn binê darekî di gundê me de em çûn binê rûdiştin. Em bi topê dileyîstin, em bi birê dileyîstin, em bi kêlika dileyîstin. Em van tişta me jiyana xwe derbas dikin. Bi sebîtî heta ku em mezin nebûbûn ku em nikaribûn kar mar bikira, Me van îşa dikirin. Kêlik me da daniye sê me heval dikirin. Çar pênc heb heval li vir, çar pênc heb heval li wê. Sê heb kevir me diçikandin. Me kê kevirê kê bixista îja me ber ber didanê ew paş ber xweşikê direviyan ber didanê me li ku bigirta em lê siwar dibûn. Ew li me jî siwar dibûn me gerê wan baniya li vir. Birzî Ewa fena ew kê çê dikin fena van nevê ku bi topê dileyîzin fena çi ji weq ewa deheb dar li va deheb yek li va yek li va dişkandin îca bera hev didan kê bata wê birê bibiriyan ew wan ew mexlûb dibûn ew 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 alî mexlûb dibûn. Bazdan bû bar berav da kê destê xwe ba kê bera kê bida biçe destê xwe li pişta wî xista evê hundirê hinkî nobeta wî digirtin hinkî jî derve bûn. Îja evê hundir gere bera evê derve da bigirta. Bi fincana dileyîstin, fincan da daniyan kojik dikirin binê wan kê pê derxista ew xalib dihatin. Bi daxmê em dileyîstin, daxmê ez ana jî dileyîzim. Heywan hebûn, em çû ber dewara gamêşê me hebû, pezê me hebûn. Rûn û mast û şîr pir bûn. Gunda pir bû yanî pir pişkî pir zêde bûn. Di salan bi şivanî kiriye. Birê min birê ji min biçûktir şiva şivanê pezê me bû, pezê me yanî malê bûn. Ew çû eskeriyê min di zivtana şivanî kir. Min di ziftana şivanî kir. Şevbêr kevû diçû me diçû heta saet 12 şevê em me şevbêr dikirin. Xebroj digotin, xebroj masal yanî. Xebroj me digotin ji ev re. Yanî vî awayî ya şevbêrkê gundê me Tiltepanê pir xweş bû. Em di mentîqê de fena şevbêrkê gundê me xweş tune bûn. Misafirkî dihatin, bûyî misafirî hengê me çê dikirin, tişt xweş çê dikirin, yanî tişkê xerîb. Go xebroj xebroj divê keroşk, Eliyê mamê pixir kalê kal melisî pîr fetsî, bûkê rabû disimal girt û reqisî. Ez ez viya zanim, ez wekî din naneşim. Kelam digotin, dengbêja kelam digot, min zef ya nayê bîra min. Hafize ne we nayê bîra min. Dengbêjê gundê me bavê min jî digot, birê min jî digot û hebûn yanî. Di gunda hebû kelam digot tu hebû yanî. Kelamê li gora xwe de menşûr nebûn. Feqet li gora xwe. Serê xwe semida hejandî çepilê xwe semida li ba kir bejna xelkê min ê têlî delalî şebabî fadil ber çavê min winda kir. Sala pavî çay fenanî zêrek ji zêrê Mahmûdî di dêrisê gunda da tu dêne xwe bidê îşa li çeleng şarê xwe ji xwe ra dikavilê. Ê gundana ji xwe ra ma me bê xwedî bê xwedane li me ye li me li me ye. Îstanetiya wê demê pir baş bû. Yanî gundîtî hinkî gunda Ji hev ew dibin yek heba, ji hev mixûliya dixwin ayrî wekî nîşanetî pir zêde bû. Pir zêde îşanetî hebûn. Pere. Yekê re lazim a diçû bi deyn dixwestin didanê bi deyn didanê kê. Ana tuarî na çawa bî kes qurişkî bi deyn nade dibe 50%, 40%, 30% em bi deyn bidime we. Sedî da 30 40 pere dixwaze. Îro ewa bî yanî bira pere nade bira. Men însanetî qediya ye ana. Wê çaxê baş bû nişta bim bavê min pere ew kir çû hecê pê. Kêmanî bû hinkî dostî ev ew kî ehbabî pê re yardim kirin çû hecê. Milet wê çaxê pir meşxûlî îş kar bû. Kar dikirin. Kar çawa bû? Kar dikirin menfietkî tune bû. Bi zor xwe xwedî dikirin. Bi zor xwe xwedî dikirin ha. Diçû cot dikirin, bi gaya cot dikirin. Ê me bi xwe sê çar sê cotê me bûn. Ez û sê hebirên sê hebirên bû apên bû em tev cem hev bûn. Me cot dikirin. Sê cotê me bû. Me cot dikirin. Sê cot de 12 heb gayê me bûn. Yani wê çaxê de îş de pir gêrîcî bûn. Pir paşda bûn. Qantirkî bisenda cot pê bikira hukmê 12 heb ga dikirin. Nedikirin. Paleyî me çû bi dasê paleyî dikirin. Qirim pê keta qirimkî qasî deh meriva karbûn îş bikirin van îşa nizanbûn. Yani berê zanibûnî pir tune bûn. Zanibî pir tune bûn. Ava kaniya me hebûn. Kanîkî bû hewz bûn. Miletê temamê gund serî bûn. Bîrkî îro gundê me di kutxî av derdikeve. Min şixre dikişandin. Min şixre dikişand ez her du birên paleyê dikirin. Diya min cuma rûnê teze didane ser nan. Min wexta wî rûnê teze û nedixwarin. Te digot qey yanî tişkê xerîb bûn. Yani tişkê xerîb. Yani lezzet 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 dayî. İca dara ji xwe em çû ser dara. Piçûkî em çû ser dara tu warê kana vî çaxî şûn da tu digînê kit gunda da. Di gulanê gulan kutê tu digînê. Me çû tuyê dara dixwarin me me tu dad weşandin me me binî de ober me digo ober Van ana kilîm milîm hene ku radixin ober hebû ober ji ji pemûçê dikirin diristin pemûçê dikirin mezin bû ober. Me dibir binî de vedigirtin û dad weşandin tû diketinê me tû daniya malê. Ez heta notî not û dudo not û sêya mam. Not û sêya de em rabûn hatine li van. Van olaya çêbûn gundê me şewitandin em hatine li vir. Qurîjî derbas bûn bomba teqiya kê kê kiribû erdê Xwedê bizanibe. Îca nava sê gunda da rêya wan nava sê gundan da bû Akrag Mitêrî Tiltepan û ji wî em gund xirabû em rabûn hatine gund. Em yanî di haletê feqîriyê de hatin ha. Wisa zemankî bûn zemanê orta çile çile de em ji gund rabûn orta çile çile ku meha yekê meha yekê ewil çile em ber li erdê bû em ji gund rabûn hatin. Gilî kir em çûn cem sawcî ez bi xwe çûm. Ez çûm cem sawcî, sawcî got ez ez ew kê dewletê me, memûrê dewletê me got eger îcab bike ez ê bidime mehkemê, gazî we kim. Îcab neke got ez gazî nakim, ez nikarim bêjim îla ez ê we ew bikim. Paşê gilî kir çû şade made derxist got ji derve agir hatiye ketiyê kê. Ew jî çû qediya dewletê bi destê erê dewletê ji destê xwe avêtik. Ê xwe çawa dî wisa bû em tirsiyan em tevek bûn ketine tirs û lerziyê me got dewletê îca me teva taramîş bike niva vî îşî ewa bû û em hatin em girtin bi xwe ez birime karazê qereqolê sê şeva guzaltiyê da mam. Paşê mêze kir me tişkê alaqa me pê tune em berdin. Bi me pir zor hat me eqwa diqedand em çi bikin zorê dewletê zor da me revîn hatin Diyarbekir. Em me terka gundê xwe nedikirin. Tê çawa bêriya gund dikir. Bêrî dikirin min newêribû çem. Wela jiyana bajar. Zor bû em mecbûrî bûn em çawa bikin. Ka bajar arî di qehwa de rûnê wê qerebalxa qehwa û wê zehîrê û wê dûmanê û cixare kişandinê û abûya awayî em derbas dikin. Xwedê zane xweş neçû, gund daha xweş bûn. Gund urf û adetê me yê gunda ayrî bûn, civatê me, tiştê me, dawetê me, tiştê me xweş bûn. Gund halê gund başqe bûn. Dewletê li me heqsizî kir yanî. Xanîkî me girtibûn min mecbûrî cî tune bû. Pirî milet dihatin. Pirî milet gundê ê min tenê nebû gund pir şewitîn. Gund gundê Diyarbekir pir şewitîn. Alî çiya de alî Licê hê ne wana pir şewitîn. Farqînê şewitîn. Xelk tev xwe li Diyarbekir diqelibandin. Xanî tune bû tekirê bikira. Me xanîkê girtibû min ji mişka me nikaribû em tê de biçitin. Sebiyê min tev nexweş ketin. Min birine çûn toxtor. Bi zor yanê me xwe xilas kir. Paşê em rabûn hatin Baxlera daîrê. Na na kar mar tune bû, kar tune bû. Em pir pir şerpeze bûn. Em pir şerpeze bûn. Havîna bîçerkî me hebûn, em çar bira bûn me dişixulandin, bi wê bîçerê me jî dera xwe dikirin. Ziman şêrîntir tiştek din e. Her kes zimanê wî bi wî şêrîn e, ji ziman şêrîntir tiştek din e. Ez bim terk mekin, zimanê xwe terk mekin, meriv zimanê xwe terk nake. Heta karibe gere meriv ser zimanê xwe bisekine. Zimanê meriva çi be, meriv bi wî xeber bide. Dev zimanê xwe ber, dev ji eslê xwe jî berde, dev ji her tiştê xwe berdide. Tişkî namîne, diqede. Ez bêm tirkî xeber nedim. Cihê kurdî lê be gere meriv kurdî xeber bide. Ji kurdî xeyrê ez naxwazim ez xeber bidim. Wê çaxê dev ji kurdîtiya xwe û miletiya xwe berdidin dibin tişkî dinê. Her yek bi cigî de yare. Her yekê bi cigî de are. Ji awa em Qenebî kurdîtiya xwe bernadin, em kurd in, em kurdîtî ji xwe dewam bikin. Xortê ana daha zanane, daha yanî ew ki xwendevan in, zanan e, fena ê berê ninin. Ê berê xwenden tune bûn, mekteb tune bûn, bi xêra mekteba em gihîşte van heyama. Yanî bi xêra mekteba û xwendinê û zanibûniyê neba em em nedigihîştin van heyama. Ez nakim sûcê wan, sûcê dê û bavê wan e. Dê û bavê wan eger viya tewsiya min li wan be bira sebiyê xwe nekin, ji zimanê xwe gêrî nemînin, bira bi zimanê xwe terk nekin. Gerçe mektebê bixwîne, bibe toxtor, bibe mendizî dîsa bira zimanê xwe zanibe. Zimanê xwe zanibe, zimanî zimanê kurdî ye, di kurdiya xwe xwedî derkeve. Yek hebê zaza hene em bara xeber dibê wala em kurdî nizanin em zaza ne em zaza bin zimanê xwe bi zazakiya xwe ber medin. Erê bielmin zimana feqet zazakiya xwe ber medin dîsa bielmin zazakî xeber bidin. Kurd jî ew e bira her zimanî bielmin feqet kurdîtiya xwe bernedin. Rokê em donmîşê dabû çûn şoferê donmîşê kurmancî xeber rir lam got şoferê vay kurmancî zanin û xalo wala kî tê me re bi tirkî xeber dide. Got em dikin nakin kurmancî me re xeber nadin bi tirkî xeber didin. Got loma em jî tirkî xeber didin. Zar bûm çi got. Îcar rokê em donmîşê de diçe çûn. Ciwankî yanî yaşê di emrê te de bûn. Peya bû qîzkayî 7-8 salî 4-5 salî bûn. Persîn persî gel gel bû re min got tu navê persîn datînî û tu îtkî tişkî dinê. Çima tu persîn datînî çima gel dibî çima nabê were tu dibê gel persîn. Xalo wala fena te ew ew lawik dî farqînî bûn. Wala xebere te feqet em çawa bikin. Ez tewsîyê li dê û bavê xwe van sebiyê xwendevana dikim bira sebiyê xwe dîqet bigirin, sebiyê xwe başqe zimana zimanê xwe bira ber nedin, zimanê kurdî bielimin, bi wan re bi tirkî xeber nedin, bira bi wan re bi kurdî xeber bidin.